Sîstemê paredana pêşwext bo kiriya kehrebê li nav bazarê Duhokê kefte biwarê cêbecêkirinê. Sîstemê kart prepaid bo 4426 cihên bazirganî li bazarê Duhokê dihête danan. Li dî vî sîstemî hevwelatî pêşwext dê karta kehrebê kirin û bi gorey mezaxtinê dê kehrebê wergirin. Kehreba giştî dê bîte 24 demjimêrî û kehreba muwelîdey namînît. Lê xudankarek dibêjît, pêtiviya hikûmet jî hevşêwê sîstemê niyê kehrebê, mûçe hevwelatiyan berwext bidin. Meselen me heqê du kehrebo da, em heqêkî bidin dê zanîn ku dê çiha serf kin, dê me çend vêdê bixwin serf kin û meselen bes berê wî de kart lazim meaşet alemê jî 25 heta 37 alem şêt heqê xwe bidin û şêt bo karda bikerîtin. Meselen heqê kehrebê ya um ser dikandara sîgê kirbî 5 qatî. Yanî meselen 5000 nivîsên 25 hezarê tadên du wehdet giran bîn. Yanî em hêvîdar in ji hikûmeta xwe yanî warî karê feqîr kin yanî we berî piştî bikene kurd jî lazim giran nekin. Her çend e xudancihên bazirganî vê pêngavê başî dizanin ku muwelîdên ehlî nemînin, lê ew dibêjin nabît hikûmet vî sîstemî bo girankirina kiriya kehrebê bi kar bînît. Yan jî fêl di karta kehrebê de bihête kirin. Yanî îcarê bide, heqê malideyê bide ya an bide, hema eger çi nebît, hema êk bîtin, kart bîtin ku em çîne mal ser me hesab nebîtin. Malîde bira min çîne mal saet heftê tam rîntin û ser me hesab bîtin. Bo gaz wîla giran e. Ê birayê min te şeş saeta hilkirî malîde. Yanî bo çi dê şevê ser me hesab kê. Rastî heger çi nebîtin eve dê di mesleheta dikandara de bît. Heqîqet. Hema bila kart bîtin, me çi seref kir dî wî deng. Û ku em rastî rastî ser û çavê wî nebînîn. Ew ê lijna malî de heqîqet. Nanî serê heyvadê bînî yê be serik parlaman. Wisa muhîm bîtin heqîqet ev e. Nanî hema dan şûyê xilas bîn. Ha bite kart me çi seref kir heqal dîv seqa. Ev molê rabin û ev wayre moyre rabin û jînge dê paqij bîtin û dê alem mirtah bîtin û ev êşe nav xelkê de dikêm bîtin gelek xweş û bes yewmîm ew e tişt kare giran nebîtin ser xelkî û bîte sîstemekê can yê pirêk û pêk ne hîl û haletê de hebin û bîte nebîte kertê taybet çunku alem jî hind karibê nav zexîtin pişqesta. Û bi hikûmetê jî baş e tirehemiya ketin û û di hikûmet jî mustefîd dibîtin û muwatin jî mustefîd dibîtin. Kehreba giştî li cihên bazirganî dê bîte kart û eger kart nema kehreb jî namînît. Ev bi vî rengî hikûmet dixwazît kehrebê bikete 24 demjimêrî û qerên xwe li dev hevwelatiyan nehêlît. Lê carê hevwelatî nizanin Erê ev sîsteme dê di berjewendiya wan de bît yan jî bi tenê hikûmet dê ji vê çendê mifadar bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.